Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 198. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em ser meselên aydê seferê disekinî, adaba seferê, rêwîtiyê çi ye û pêxemberê Xwedê û sehabiyên wî çawa diçan seferê, rêwîtî dikirin, çi digotan, li hereketkirina xwe de, li fitilandina xwe de çi digotan, em ser vê behsê disekiniyayî, em ê dîsa dewamî vê behsê bikî. Dibêje babu îstihbab duaî fi sefer. Behsa mustehebbûna yanî xêrbûna duakirinê ye li seferê de. Wextê mû rêwî be, mû seferî be, mû gelê gele dua bike ji xwe re. Mû gele dua bike çimku dua mirovê musafir, mirovê rêwî meqbûl e. Bi şertê ku ew rêwîtî seferêk helal be, ne seferêk heram be. Belê, hedîsa 980. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Selasû de'ewatin mustecabatun, sê dua hene nayê redkirin. Tên qebîlkirin, mustecab in, tên qebîlkirin nayê redkirin. La şekke fîhinne. Li vê de ti şek û şubhe tinîne. Ti şik û şubhe tinîne ku sê dua meqbûl in. De'wetul mezlûm, dua kesê ku mezlûm, yanî zilm lê hatê kirî, ne kirin, neheqî lê hatî kirin, ev wextê dua kiriye, pêduayî kiriye, dua wî red nabe, pêduaya wî red nabe. We de'wetul musafir, daweta kesê, dua kesê ku musafir, kesê rêwî, çimku xerîb e û çûye xurbetê, kesê wî nîne gelê cara, yanî ew jî pişkê însanê şikestiye, dilşikestiye, dua wî jî nayê redkirin. We de'wetul walidi ala weledihi, dua bavî li derheqê ewladê wî de, dua bava li derheqê ewladê wa de, ewladê wî de nayê redkirin. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî we qale hedîsûn hesen. Ev hedîsa Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kiriye. Tirmizî gotiye hedîsêk hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Babu ma yed'u îza xafe nasen ew geyrehum. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku wextê yekê rêwî, yekê em bijîn seferî, musafir ji însanekê tirsaye. Ji yekê tirsaye yanî zerarê bide tê yan jî ji tiştê de tirsaye em jî ji heywanekê tirsaye û em bijî ji şopekê tirsaye ji teh tiştê tehlûke tirsaye ku yê çawa dua bike. Hedîsa 981 An Ebî Mûsa el-Eş'erî radiyallahu anhu ji Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje enne Rasûlallahî dibêje pêxemberê Xwedê îza xafe qewmen wextê ku ji qewmikê bitirsa ji hin însan bitirsa Yanî tehlûka ji tehlûka we xof bikira, ne ji bo nefsa xwe tenê ji bo sehabiya xwe jî ji bo dînê Îslamê bitirsa, xof bikira, qale hûrî digota, Allahumma inna nec'aluke fî nuhûrîhim we ne'ûzû bike min şurûrîhim. Çiqa duayî sibehî ye. Allahumma inna nec'aluke fî nuhûrîhim. Ya Rabbî em quweta te dertexînê hemberî we. Yanî tu bi quweta xwe ser ji we bistîne, pîşê ji we bistîne, bi quweta xwe tu ji heqê we were der, bi quweta xwe ji heqê we were der, em wa hewaleyî quwet û qudreta te dikî ya Rabbî, we ne'ûzû bike min şurûrîhim, em hefza xwe dikî bi te ji şerrên wa, ji neqenciya wa û zerara bide me, em hefza xwe dikî bi te ji şerr û neqenciya wa. Rewahu Ebû Dawûd we Nesaî bi îsnadin sehîh. Ebû Dawûd û Ebû Dawûd û Nesaî neqil kirine bi senedek sehîh, senedek yanî zincîrek sehîh, saxlem. Babu ma yeqûlu îza nezele menzilen. Wextê ku daniye qûnaxkê, yanî ji bo îstirahetê danîne qûnaxkê, derkê îstirahet ji bo îstirahetê sekinîne, yê seferî, yê rêwî yê çi bîje. Babu ma yeqûlu yê çi bîje, îza nezele menzilen wextê danîne derekê weke quynaxekê. Hedîsa 982. An Xewlete bintî Hekîmin radiyallahu anha, ji Xewlea, Xewleya, keça Hekîm, Xwedê jî razî be hatiye neqilkirin, qale qalet gotiye, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digota, Men nezele menzilen thumme qale, kesê ku dêne cihekê, sefera xwe de ji bo îstirahetê dêne cihekê, quynaxê vede, thumme qale piştî hingê hûrî bêje, E'ûzû bi kelimatillahî tammati ma şerrî ma xeleq, min şerrî ma xeleqe, lem yadurrehu şey'un, lem yadurrehu şey'un hetta yertehile min menzilî, min menzilihi zalîk. Hûr vê duayê bike, bêje çi? Bêje E'ûzû bi kelimatillahî tammati, ez ji kelîmeyê Xwedê yê tam, kelîmeyên Xwedê yê tam. Mana wê çi ye? Belê, bi sifa, kelîme mana sifatên Xwedê yê tam, sifatên Xwedê yê yanî mukemmel, kamil û mukemmel. Hevza xwe dikim Sifatên Xwedê mukemmel ji çi min şerrî ma xeleqe, ji zerer û tehlûka, şerrê çi qo tişto ku xuliqandî. Çi qo tişto ku manê me her tiştê Xwedê xuliqandî, her tiştê Xwedê afirandiye, ji çi qo tişto ku afirandî ez hevza xwe dikim ji hemiya, ji neqenciya hemiya, ji çi? Ji sifatên wî yê mukemmel. We vê duayê bike, Lem yadurrehu şey'un, ti tişt zerarê nade tê, heta yertehile min menzilihi zalike, heta ji wî cihê xwe bar bike biçe, ti bî tişt zerarê nade tê. Rewahu Muslim, ev hedîse Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 983. Ve an Îbni Umere radiyallahu anhuma qal, ji Îbni Umer hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, ji Ebdullahê kurê Umer, qal, Kane Rasulullahi îza safere Feeqbele l-leylu qal, Pêxemberê Xwedê wextê biço seferekê, biço rêwîtîkê û vêco şêv ser da behto. Yanî ber şêvê vo biço, yanî yanî bibe berû şêv. Qale hûrî digote, Ya erdu, Rabbî we Rabbuke Allah. Ey ers, Ey rûyê erzê, rûyê erdê. Rabbê min û Rabbê te Xwedê ye. Rabbê min jî û Rabbê te jî Xwedê ye. Eûzû billahî mîn şerrîkî we şerrî ma fîkî. Ez hevza xwe dikim bi te, şerr û neqenciya te û şerr û neqenciya çi qotişta qûl ser rûyê te li te de heyî We şerrî ma xuliqe fîkî, çi qotişta ku li te de hatî xuliqandin, afirandin, ez hevza xwe dikim bi Xwedê, şerrê va hemya. We şerrî ma yedibbu, yedubbu eleykî, çi qotişta ku ser te hereket dike, ser te dilapite, weke mesela moro, mêryo, tiştê welî Yanî heşerata ser te dilapite diçe ditê, diçe û tê, hevza xwe dikim hemya, hevza xwe dikim ji hemya û bi Xwedê. Eûzû billahî mîn şerrî esedin we eswedin. Hevza xwe dikim bi Xwedê şerrê çiqo şêrên heyî şêr, şêrên heyî û çiqo marên reşê heyî. We mînel heyyetî wel eqrebî, çiqo marên biçûk û eqrebo. Eqreb, marên biçûk veja ewelî jehra wa dijwar û eqreb yanî dûvpiştî. Hevda xwe dikin bi Xwedê ji vayên hejî, we mîn sakinil beled, we mîn walîdin we ma weled. Hevza xwe dikim ji sakinên yanî ewên vî mem vî beledê de, vê mintiqê de ko cin, ko ins. Hevza xwe dikim ji hemya û we mîn walîdin we ma weled. Ez hevza xwe dikim û ji bava û ji kura. Yanî çiqa bavê heyî, çiqa kurên heyî, çiqa însanê heyî, hevz yanî çiqa mexlûqê bav û yê kur, ez hevza xwe dikim hemya, hevza xwe dikim ji hemya bi Xwedê. Duayê gelek came e, gelek berfireh e, hemî tişt kevin bin de, hevza xwe dikim ji her tiştê, mana wê ev e. Rewahu Ebû Dawud, ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Babu istihbabi ta'cîlil musafirî fi'r-rucu'i îlâ ehlihî îzâ qada hacetehu. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku wextê yê rêwî, yê musafir mehtociya xwe qedandiya, îşê xwe, karê xwe aniye cê, yanî îşê wî xilas bûye li seferê de, bi ecele bifitile bal mala xwe vo, xwe mijûl neke. Ha, ev musteheb e, ev sunnet e. Babu îstihbabî te'cîlil musafir fi'r-rucu', yanî musafir ecelê bike li fitilandinê de, îlâ ehlihî bal ehlê mala xwe va. Kengê îza qeda hacetehu wextê ku mehtacê xwe pey aniye ku ji bo çi çûbe seferê ew mehtacê xwe aniye cih zûka bifitile bal mala xwe va. Hedîsa 984 ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be enne Rasûlallahi qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Es-seferu qit'atun minel ezab yemne'u ehedekum ta'amehu ve şerabehu ve newmehu fe-izâ qada ehedukum nehmetehu min seferihi felyu'eccil ilâ ehlihi. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê gotiye, Es-seferu qit'atun minel ezab. Sefer yanî rêwîtî parçeyî ji ezabî ye. Yanî parçeyî ji ezabî ye. Nexweş e sefer. Rê mûne li mala xwe bi li seferê bi yanî meşeqeta we heye, mûnika spehî serê xwe bişû, mûnika spehî xwarinê bixwe yanî yanî îstirahetê bike. Ha, parçeyî ji ezabê ye, Yemne'u ehedekum te'amehu, men'a yek ji hewe dike ji xwarina xwe, we şerabehu ji vexwarina xwe, we newmehu ji xewa xwe, men'a Yek şeva dikî ji bo ênha hemya, Feîza qada ehada ehadukum nehbetehu min seferîhî, Veca wextê yek şeva, madem sefer hûliye, rêwîtî hûliye, wextê yek şeva mehtaca xwe ji seferê ku çi bi xilas kir, qedand, felyu'ecil îla ehlîhî, bila ecele bifitile bal ehlê mala xwe va, bila zû bifitile bal mala xwe va, xwe mijûl neke. Muttefequn eleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslîm herdukan neqil kirine. Xweş xwişk û birayên delal bila vede bisekine heta dersê cameya de bimînin xêr û xweşiyê de.